Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Dîsa ji Nehcul Enama Seydayê Mala Xelîlê Sêrtê em gihana dersa bîsta. Hê jî di behsa tesewuf û exlaq de ye û behsa nexweşiyê dil. Yek ji wana kelamê dizê da kelamê betal xusûmet di heqan û mîra û cîdal. Yek ji wan nexweşiyê dil kelamê di zêda. Yanî iştexaliya zêda, xeberdana zêda û kelamê betal, gotinê pûç û beredayî. Xusûmet di heqan yanî di heq û mafê xelkê de mo zêda minaqeşe û û mucadelê bikê, nîqaşê bikê. Û mîra û cîdal. Û mo ta'na bidê xelkê, ta'na bidê gotinê xelkê, kêmayiyê wa bibînê û bi wa re mucadele û nîqaşê miqirsiyê bikê. Ev jî çi ye? Nexweşiyê dil in. Bi sun'et xeberdan û fehş û dujîn, li tiştanê le'net bi xelqê kenîn. Û yek ji wan nexweşiyê dil bi sun'et xeberdan. Yanî xeberdana wî çi ye? Orjînala xeberdana xwe xeber nadê wilo bi sun'et dixwazê wilo xeberdana xwe bi zorê bi kotek xweş bike û fehş gotinê fehş û çepel bêje ev jî nexweşîka dujîniya bike yanî xeber û çêra bike û li tiştanê le'netê bênê û bi xelqê kenîn û bi xelqê bikenê Hene ku tinazê xwe bi xelkê bike, ev jî nexweşiyê dil in. Bi sun'et xeberdan û fehş û dijîn, li tiştanê le'net bi xelqê kenîn. Le'net li tişta bênê. Ya mesela îşekî dike, ev îş çêna dibê le'net te barî. Mesela dikeve pey tiştekî de ku wê bigire Pozekê, mirîşkekê nagirê dibê le'net te barê. Tiştek qedeh ji destê wî ket hey le'net te barê. Hey le'net bi îşî hatî. Hey le'net li zaroka tên, li insana, li hevdû tênin. Ev ya tiştekî guneh. Pêxember aleyhissalatu vesselam ji xwe carekê behsa vê meselê dike. Otê goş pîreka re waza dike, dibê gelê pîreka sedeqa bidin. Waza li wa dike, divê min dît ku hûn zehfê ehlê cenetê, zehfê ehlê cehenemê pîrek in. Êdî pîrekekê rabû got, çima hûn sebeb çi ya Resûlê Xwedê? Got, hûn nankoriya nimeta dikin û hûn zehf lanetê li tişta tênin. Nankoriyê dikin yanî ku mêrê we çi qenciyê li we bike, hûn ê wilo tune hesêb bikin. Ma min ti qencî ji te nedîtiye. Ma min çi? Min ti xweşî ji te nedîtiye. Te tiştek ji min nekiriye. Û lanetê li tişta tênin. Hey lanet li te barê. Ya çêlek lingê xwe li stila şîr bidê burjênê. Hey lanet li te barê. Nehêlê bido şîr. Hey lanet li te barê. Hey lanet mirîşkê barê. Hey lanet li zarokê xwe tênin. Ev lanet tiştekî zehf mezin e. Gunehekî mezin e. Sirra xelqê gotin der Sirra xelqê gotin derew der yemîn Got sirra xelqê bêjî û virra bike û bi virra sonda bixwe Xînayî ji weda derew ey emîn û xînayî û stran Ev dengbêjî û stranbêjî û şerqî û sanatçî û hozan û hunermend û ev jî gunehekî mezin e. Şi'ra bêje, kilama dibêje, li kilama guhdarî dike, li strana guhdarî dike. Yani û ji wada derew û sozê virra bikdê. Sozan bi virran bikê. Ev jî xwe elemetê munafiqtiyê ye. Du ezmanî û xeybet û medh û zem Nemamî herîfê kirin dem bi dem. Û du ezman, du ziman. Yanî însanê ku du zimanî wî hene. Yanî tê cem yekî bi şiklekî xeber dê, tê çe cem yê dî bi bi zimanekî dî diştexilê. Tê cem te xwe dikê hevalê te, çê cem yê dî xwe dikê hevalê wî. Û xeybet. Yanî yekî ne li cem hovê min behsa wî dike. Û medh û zem yanî zêde pesnê xelkê didê û yan jî zêde dev davêje wan. Yanî ê ne layiqê pesn in pesnê wan didê û yê ti xetayê wî nînî jî ne layiqê zemê ne ama wilo dev davêje wan û zema wan dike. Û nemamî Nemamî çi ye? Gotina wî dibê ji wî re ya wî têne ji wî re. Herîfê kirin dem bi dem. Yanî carna wilo car carna ev nemamî ji xwe re kiriye sinet. Ya wî ji gotina wî ji wî re dibê ya wî ji wî re tênê. A bû meqamê. Sualê dizê da cewaba ewam. Nezanîn xetayê di fehwa kelam û sualê di zêde û sualê zêde bikê hema wilo zêde pey pirsa dikevê û cewabê ewam yanî însanê cahil cewaba dide tu ji yekî dipirsê nizanê ew cewabê didê yanî însanê cahil wextê ku meseleke dînî tê pirsin ew cewabê didê. Ku yê zane li wira alim li wê dê bila ew cewabê bidê. Tu çima cewabê didê? Sualê zêde û cewaba ewama nezanîna xetayê di fehwa kelam. Yanî xeber didê û xeletiyê xwe nizanê. Ka ev gotina te mana wê bû çi xeletî, çi xeletî tê de çêbû? Bi vê nake nizanê. Ev jî nexweşî ket dila. Mureteb dibêtin li e'za ji wan afatan tu guh dêra xasê lîsan. Ji van nexweşiya li e'zayê mihov çin mureteb netîce çêdibê gelek afat. Wî tu guhê xwe bide xusûsî guhê xwe bide ziman. Kelamê dizê de kelamê betal xusûmet di heqanî mîra û cîdal. Bi sinet xeberdan û fehş û dujîn li tiştanê lenet bi xelqê kenîn. Sirra xelqê gotin derew der yemîn xînayê ji wehda derew ey emîn. Du ezmanî û xeybet û medh û zem Nemamî herîfê kirin dem bi dem Suala dizê de cewaba ewam Nezanîn û xeta xetaê Nezanîn û xetaê di fehwa kelam. Wa axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemîn Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji Allahê Rûn û Rebbê Alemîn e.